Brez Sirac Kırıcı endamı encümena Partiya Welat Parêzên Kurdistanê ji roha Bakurê Kurdistanê gelmeye. Brez Sirac demata baş be. Hekerem ji navaroka peyama Abdullah Öcalan dest pê bikin. Tu navaroka ve çavat bînî gelo. Niha destpêkê dixwazim ji hemû wînerên Kurdistan TV re Kurdistan 24 rêz û silavê xwe pêşkêş bikim. Bi rastî ev daxuyaniyên ku ji alî rêvebirên ya jî yêkevên Dem Partiyê îro hat eşkere kirin. Ev pêvajoya demekî bi banga serokê MHP dest pê kir û gelek gengeşî ser vê mijarê çêbû. Niha ev xalên ku ji raya giştî re hatiye eşkere kirin, yani divê meriv noxtakî dest nîşan bike. Pirsa Kurd, pirsa Kurdistanê pirsekî tekoşîna gelekî ye û heqê milletê Kurd heye ku ser axa xwe bi azadî bijî. Lê milletê Kurd milletê aşîtîxwaz e, kî gavên erênî ji bo aşîtiyê bavêje, kî bixwaze vê pirsê çareser bike, divê mirov wan re rûne û vê mijarê bipeyve. Niha ev mijara hetanê anka hat qonaxekî, niha êdî ev eşkere bû. Qenehatan divê mijarê de divê pir zêde mirov acele neke. Em nizanin li paş perdê çi heye, çi tuneyê. Cenabê we jî zane îro vê demê di rojhilata navîn gelek alozî heye. Ew aloziyana û rewşa Rojavayê Kurdistanê bûyî sedem ku raydarên dewleta Tirkiyê jî di nav hewildana kevin. Niha ev hewildana dewleta Tirkiyê jî mirov fêm dike. Lê divê aliyên Kurdî ev banga Abdullah Öcalan serokê PKK bi şeklekî binirxînin. Mesela eger biratiya Kurda û Tirka be, divê merî ji vê noxtê biratiya gelo Kurda û Tirka çi ye? Niha eger biratiyekî rastseqîn hebe, eger Türk xwedî çi heq bin, divê Kurd jî xwedî wê heqê bin. Eger dixwazin li parlamentoyê vê mijarê çareser bikin, temsîldarên Kurdayî, partiyên Kurdayî divê fikr û ramanên wan bigirin. Lê got ku ev ankan bibin, ev banga mirov karib bi ew ê bêje bangekî Brez Kırıcı ve te gotî hêşta zû ye ji ber ku ev hewildana li 2009 jî hebûne li bîratê li Parlemana Tirkiye. Devan demda sêzdan hebûne, pazdan hebûne. Niha jî te çarçivê van guhardan da ku te behs kir. Te got piş perdê. Ya li piş perdê giring e. Tu kesekî siyasetmedarî li Bakurê Kurdistanê ji nêzik ve rewşê dişopînî. Kewata bîyate li piş perdê çi heye gelo? Niha eger mirov tiştên li paş perdê mêze bike, niha ji dîroka xwe mirov divê sûdê werbigire. Niha di çareserkirina konflîktên neteweyî de dibe êl dijberê meriva di mirov li tarîxa wan mêzeke. Niha tarîxa dewleta Tirkiyê tarîxa kemalîsta her tim bi xapandinê tije ye, her tim Kurdar re gotin em ê mehv û azadiya we bidin we. Lê taliyê Kurd xapandin. Sed û yek sal ser Lozanê derbas bûye. Ew peymana Lozanê wexta mirov ve dikere mirov dibe ev pêvajo her çi xwast em erînî dinirxînin, lê dibe bi şik jî em lê mêzekin. Em nizanin ew ê çi werib pêşberî me. Lê tiştek heye, mesela duê bangê de wexta dibe ki bira muhalefet û partiyên dina bi gelo ew muhalefet ê xwediyê dozê ne? Yani anka muhalefeta Tirkiyê ji bo demokrasiya Tirkiyê dixebite. Li muhabel Kurd hene, Kurd dixwazin ser axa xwe desthilatdariya xwe te. Gele ew fikr û ramanên Partiyê Kurda bigirin, saziyên demokratîk hene, baro hene, kesayet hene, gelek tiş çêdibe. Lê ez bixwe yani em bi şiklekî de şîrove dikin. Niha dewleta Tirkiyê piştî rewşa Sûriyê ya nû ket nav hewildana û anka dixwaze li Sûriyê rolek bibe. Ew rola dixwaze bi dewletên Rojavayî ve ew ê de destê xwe xurtir bike. Eger Tirkiye divê mijarê de samîmî be,
به هر تشتی دوی تداخلی بخواجید به تداخلی کار سوری نکه لی مجارا کردن باکور کردستان دوی اخترین و محتاب بگره و بویر بپیده ولی برس وقتا کرجی تا پرسکی گریگ ازران هر دما کو پرسا کردان پرسکی اشکره با باندورگا و هبه ولاتین سردز جیتینه پیش لی دوی چارچوبیدا کنها لهر جاره که پیتر پرسا کردان حتی پرسکی جهانیه پرسکی گرینگه رای گشتیا کردستان خودیل و پرسین خود دردکه و هوشیاریه که گشتی هیه تیگشنه که گشتی دنابا کردان بو پرسوان هیه کواتا دوی چارچوبیدا گلو پیوست سیاست مدارین کردان چاوا تعاملت گل و پرسیب کن چاوا به درفت بگیرین گر بگیرین نها از هما دجی دا بیجم نها دوی بانگا کویرو اشکره کرنه دبی کو دبی هزین بیانی تدخلی وی کاری نبن هزین بیانی قسوان چیه ام همو زانن ایرو لروجاوای کردستانه لباشور کردستانه پشگیریا دولتین روجاوایی وک امریکا وک فرانسا وک دولتین تونه و باور بکل ایریشین دولتین داگرکر 24 ساعت ام ببین کردستان باشور جی و یا روجاوای جی نمیله نه دوی مری لی مزک نه تاوان چیه نه تکی اگر ارینی به دست پی که دوی جاوی دست پی بکن آنکا فرصت کاتی وان دوی رزیر لوان نشان بدن کردین روجاوای کردستان محتاب بگرن باکور جی کردان محتاب بگرن بین آلی کرداورن ام بین مجاره چاره سر بکن لیتش از دبینم دوین دنیر خواندن آمد جوی به باجوی هر چخواست مریب آوای کی ارینیر جی دنرخین دوی بشک جی او بکی چونکه دیرو کامه نشان دایه که کرد ده حتم ده دیرو که ده وقت بونه سویین دیرو که تجاری حقیقی وان او ناکن ولی تا بحثی اوجی کش پرسین بو او وجلان ده پیام خدا ده بیجه به تداخل آنکو دستی وردانا درکیم تجی گود Türkiye hemû hîviyên Türkiye hemû hewldanên ew ku Amerîka welatên Rojava piştevaniya hesedên nekin. Ger piştevaniyê nekin tu zanî wê rew çawa be. Te behsê Başûrê Kurdistanê jî kêş xwe. Heta li Bakurê Kurdistanê jî yeketiya Ewropa dûstênan hene çi qas piştevaniyan dikin. Kewata gel û ev nerîna Öcalan di gel nerîna Erdogan û Dewletbexşerî hevdû nagirin? نا بخوا ذاتی وقتاون داخیانیا سروکی PKK Öcalan gudari bikin lور mesajeki ev dibe ez gel ditna Bakçeli ve Erdoğan'ın naha ev bank hati jerkinin bersiva ve banke dahili ev kanı mesela bir şekilde ki bersive bide le vakta mirov le ev mezek ma aktörün le Rojava'yı Kürdistan'ı aktör tane ne em ben PYD ne PNK'yi NKS'yi kesayetin navderayı Şeyh Mukşit Xaznevi heye gelek insan hani eğer Türkiye txazı bir mesele bu ara çareser bike le hevldanın Türkiye ya esası metrsi serve pe vajoye naxwazil tu perçeyekî Kurdistanê Kurd xwedî desthilatdarî bin ya jî sîstemekî wek Başûrê Kurdistan li Rojavayê Kurdistanê jî ava bibe li Bakurê Kurdistanê jî ava bibe lê tevî hemû tişta divê merî pêş hikûmî nêzî vê hewldanê nebe li Kurdistanê gelek siyasetmedar Bakurê Kurdistanê gelek siyasetmedaran dezgeh hene baro hene edi doza Kurdistanê de ew hilnade de bangekî de du hewldana hilnade yani divê êdî gel jî bibin şirîgê vê ew ê anka wexta hûn daxwaziya milletekî ji ziman bigirin bibin heta perwerdeyê bigirin heta azadiya fikrî heta li ser axwe xwe îdarekirinê hûn wexta rêj wan re venekin hûn bibêjin ku werin em vê meselê çareser bikin û bira hêzên biyanî tedaxulî nekin niha em zanin ku vê mijara Kurd û Kurdistanê ê biryara dabeşkirina Kurdistanê dane hêzên biyanî ne em bibin tê de rola İngîlîzayî Fransayî em bibin dewletên mezin çavê xwe ji wê yekê girtine gelo Kurdistan çima bû çarperçe Kurdistan çima bibin ji mafû azadiya xwe bêparma bêguman ew dewletên aktörên dunyê ew bibin û li tiştê ku li rojhilata navîn pêk tê û mirov dişopîne
ادی دولتین روجاوایی جی دخوازن لغلطی خو مکرورن و دخوازن به مسئله بله حق کرده بده. کواتا مرس کرجه روشالات ناوین برای گواردن بنگهینه و که تا گویی اولاتین اف روشالات ناوین به وی جغرافیا سیاسی که هیا دیزاین کرنه نهات گوتن پروژه کیوان یه دن هیا اف پروژه جیک حول داده که حکومت سنترالیزم یه مرکزی یه دگمایی نهله ادی ولاتان بچوک بکه در چارچوبه فدرالی کنفدرالی ریبرین خاصرین جیه به کواتا در چارچوبه وان گواردن دید ناتا فعلا روشالات ناوین برای گواردن بنگهینه گلو او خريطة سياسي كوان دانيوي بگوره؟ نها yani cenab-ı nokta ki gelek balkeş naha ankadve le Bakure Kurdistan'ı Kürtçi siyasetmedarın Türkçi ve nokta başşiro ve gelo magzagone ki navendi le Türkiye karı problema Kurdistan'ı çareser bikin na. بدهان سال مدیه یک آل یک دولت یک ملت به شکل سیاست نام نه اگر دولت روجاوایی او شوار پارادایگمای کی نو آوا کرنا و دبن کو دبه روجلات ناوین جالی سری ده جالی اولکاریا اسرائیل دبه هن گاور آویتن و بخوجی هن گاوا آویتن نه هاتیه نقطه کی کو در و دور جیرانن اسرائیل جی آرامیه کی بینن جوان را مافیوان بدن وان اگر اف مجارا دخوازم به توایی ترکیه جی دخوازه به نابل نوکه ده به مثلا تروریج مثلا ترکیه دخوازه خلاص بد به بری حتشتی به قید و شرط به بازاریش کرداره ببیجه اون برای می کردا ورن حقیوه اوه و حقیوه ددن و چاقی رای نام نتویی جی او بیجه ولا بیکو تدفن هي بيكو خاباندن هي اف دولتا قاف دافيجا و اف قافانا قابن ارينين او بچاوكي ارينين بي مزاري مزبكن بله برس سراج کرجه اندامي انجمنا پارتیا ولات پارێزên Kurdistanê li Rihayê ya Bakurê Kurdistanê gelme bû gelekî spas.